Ramî Ebdurehman, Rêveberê Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ji Brîtanyayê ji Coventry li gel min e. Birêz Ebdurehman bi xêr hatî. Ji ber çi çekdarên Bedû êrişî Elewiyên Humsê kirin? نعم مساء الخير. طبعا الذريعة بأن هناك رجل وزوجته من البدو قتلوا في جنوب حمص في قرية زيدل. طيب أوقاهم قالوا بأن هناك كتابات ku hinek nivîsandinên li ser dîwar hatine ku tayfîne Elewî ne. Dibe ku yekî kesekî mulhid jî were hinek nivîsandinên Sunî binivîse eger nivîsandinê DAIŞ'ê li ser dîwarekê bin dibêjin ku ev nane rast e. Baş e çima divê em bawer bikin ku ew ê ku ev her du jin û mêr eşîreta Benî Xalid kuştine ku bi rastî ji tayfa Elewî ne. Çi dihêle em bawer kirin? Eger kesekî kujer kesek ji Elewiya bê çawa me zanîbû ku van taxên Himsê hemûyê Elewî ve jin û mêr kuştine. Ez dibêjim ev berpirsyara dewletê ye. Nayê qebûlkirin em va dîmenan bibînin bi rastî em rojane belge dikin prosesên kuştinê hene. Em rastî gefên bi kuştinên tên ji aliyê alîgirên desthilatê. Rojane gefê kuştinê digihine me ji ber em rastiyan eşkere dikin. Li hember wê jî medyaya desthilatê wiha diyar dike ku Sûriye weke Singafora û Swîsra ye û ku welatekî herî pêşketî û demokrat e û ewleyê li ser asta cîhanê. Tey tehdîd kirin ji ber helwesta xwe birêz Ramî Ebdurehman yanî tehdîdek cidî li ser te bi xwe heye? Belê, belê, nava çar rojên borî re qebarê gefên ji piştevaniyê DAIŞ'ê ku ew alîgirê nû ne yê desthilatê, şebîhên nû ne ê ku kirêdayî Ebû Hatim Şeqra ne ku jerê Hevrîn Xelef got niha fermandarê firqeyekî name û telefon ji min re tên û gefa kuştinê dikin. Lewma ez dibêjim tiştekî ne normal e ku ev ne beşdarî avakirina dewletekê bin. Ew sixêfa ji Ramî Ebdurehman û Mersed û Kurd û Dirûsan tavêjin. Baş e kerem kin Sûriya dabeş bikin. Lewma ez dibêjim tişta ku îro em li Hemsê dibînin çima ev qas xelk wiha bi vê bi girseyî êrîşî Elewiyan dikin û wan dikujin û malê wan dişewitînin. Li hember wê niha berî du roja Du gencên Elewî bi keviran hatine kuştin. Me hîç livek û tevgerek ji desthilata Sûriyê nedît û ew tawan dijî kesê meçhûl hate tomarkirin. Îro kuştî û birîndar çend in li gor amarên li cem te? Bi dehan birîndar hene, bêguman hinek zanyarî hene ku du kuştî ji tayfa Elewî hene û bi dehan birîndar lê mijar ne mijara tenê birîndar bûna kesekê ku here nexweşxaneyek kuşt. Tiyek hatiye kuştin lê ew tirs û toqandina ku jin, zarok, pîremêr tu di nav mala xwe de bi ewlehî rûniştiye tu ji nişka ve bibînê ku otombîla te tê şewitandin, mala te tê şewitandin, dikana te tê şewitandin. Paşê jî medyaya desthilatê tê tenê behsa wê tawana şermezarkirî ku ew zilamê bedewî û jina xwe hatine kuştin û hîç ji me re behsa Şewitandina malê xelkê nake ku li ber çavê peyamnêrê wan li Himsê hatine kirin û medyake dî tê ji me re behsa rapirsiyekî dikin ku piştgiriya êrîşên bedwe li dijî Elewiyan dike. Rewma ez dibêjim îro tu di ser siya komek darwî Koçberî çêbûye ji ber van êrîşan û hêvotina taifî li Sûriya dijî. Bi şêweyekî re ha belê belê hinek hene hewl didin ku Elewiyan ji Humsê koçber bikin bi şêweyekî bêguman. Kî ne em nizanin lê bi şêweyekî piştrastkirî li ser hinek platforma tê gotin û li ser hinek menberan tê gotin ku Elewî kuftar û Ku Elewî kafir in û keftar û û botî ji ber Kurd in ne'let li wan were û dibêjin Elewî ne birayê me ne û. Û ev nayê muhasebekirin lê ew kesê dawa niştimanperweriya Sûrî û aştiya civakî dikin têne muhasebekirin. Lewma ez dibêjim hinek hene hewl didin ku Elewiyan ji Hemsê koçber bikin. Rêveberê Rewanga Sûrî ya Mafên Mirovan ji Coventry ya Brîtanya.